Her niha serokên pênc partiyên opozisyonê di mêzeya pêncqolî de li Tirkiyê li navenda giştî ya Partiya Seadetê dicivin û tê tê pêşbînîkirin di vê civînê de ew namzetê serokatiyê ji bo kêbirkiyê bi Serok Recep Tayyîp Erdogan re eşkere bikin. Eyûb Demîr peyamêrê Dengê Amerîka li Enqerê niha li pêş navendê Partiya Seadetê ye û niha rastewxwe jî bi me re ye. Eyûb dembaş em çi ji vê civînê dizanin heta niha? Dexil rastî siyaseta Tirkiyê rojek rojeka din nagire. Ji bo çi îro du serokên şaredariyê yê Enqereyê Mansur Yavaş û Ekrem Îmamoğlu yê Stenbolê çûn Partiya Baş li gel Meral Akşener hevdîtinek çêkirin û pêşniyarek jî biribûn. Yanî piştî wî jî daxuyanek li wê derê hat dibêjin ku dibe ku Meral Akşener îro ana li pişt min vê derê de Wê civîn çêbibe ana serokê partiya Devayê Alî Babacan hate vê derê wê li vê derê bicivin. Rastî li vê derê de tiştekî dikarim bêjim ku yanî siyaseta Tirkiyê êdî her ku diçe ber bi gurbûniyê ve xwe diyar dike. Lê ana vê derê de Kemal Kiliçdaroglu û serokên partiyên din jî wê bên vê derê li vê derê wê civîn çêbikin. Îro li bendê ne ku saet teqrîben pêncê vê ew ê şevê dibe ku ewekê namzet diyar bikin ew jî Kemal Kiliçdaroglu navê wî zêde derdikeve pêş. Baş e, derketina Partiya Baş sedemê wê ser mesela nerazî bû li ser mesela namzet ji bo serokatiyê. Helbet hêşta nehatiye ragihandin. Yanî ew hewla vegerandina partiyê ji bo Wê mêza di gotinê şeşqolî niha pêncqolî ye. Vegere bi mêza şeşqolî careke dî wê bi çi şertî be? Wê razî be li ser çunku wan têbînî hebûn li ser mesela namzedê serokatiyê tê çaverêkin ku Kiliçdar Kemal Kiliçdaroglu be. Dexîl ji xwe Meral Akşener serok seroka Partiya Baş Pêşniyar kiribû ku ji bo du şaredarên yê Enqerê Mansur Yavaş û yê Stenbolê Ekrem Îmamoğlu bû. Lê di vê derê de Kiliçdaroglu namzediya wî ji aliyê partiyên din ve hatibû pêşxistin yanî pêş derxistibûn pêş. Ji bo wî jî nakokiya wan di vê derê de dest pê kiribû. Lê îro em dibînin ku ew pênc partî jî dixwazin ku namzedê wan Kemal Kiliçdaroglu, serokê CHP Kemal Kiliçdaroglu bibe. Ji bo wî jî vê di vî warî de gorankariyek diyar nabe. Lê tiştek dibêjin Meral Akşener pêşniyareka din aniye ew pêşniyar jî du şaredar yanî Mansur Yavaş û Ekrem Îmamoğlu bila bibin alîkarê serokkomar. Yanî di vî warî de Ana hin tişt hene. Lê vana jî tiştên hê vebir nîne lê tên qisekirin. Ji vî şûndatir rewşeka taybet diyar dibe Ustad Lale. Em çaverê dikin kengî ew ragihandin bên dan, kengî ew tişt zelal be. Yanî li gorî ku agahî ketin destê me ana mêza li wê derê mafûrekê sor diyar dibe. Li wê derê wê kursiyekê daynin teqrîben saet pênc yanê du saet şûnda di wê kursiyê de him Serokê Partiya Saadetê Temel Karamollaoğlu him jî namzedê ku bê diyar kirin Serokê CHP Kemal Kiliçdaroglu wê li vê derê axaftinekê bike. Piştî wî jî dibêjin ku yanî ana li pêşiya CHP'ê jî amadekariyên mezin hene wê biçin wê derê li wê derê jî gotara xwe diyar bikin. Min dixwest em bizanin rewşa wan deverên ku erdheş lê çêbûye niha çawa ye û çawa ew berê xwe didin van pêşhatên siyasî yên welat û ew siyasetmedarên ku niha dicivin çawa berê xwe didin wê rewşa xelkê ku rastî artejê bûne? Rastî îro yanî siyaset her çiqas derkeve pêş jî em dizanin ku di şeşê Şibatê de erdheja ku çêbû bandoreka gelek neyînî li ser tevahiya Tirkiyê derxistiye pêş. Siyasetmedar jî ji xwe diyar dikin dibêjin ku rojava me rastî siyaset nîne ana êşek heye, karesetek heye, lazim e ku em li gel wan bin. Ji bo wî jî rastî wisa diyar e ku ji xwe dehê vê mehê de jî Serokkomarên Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan wê nexşa hilbijartinê diyar bike. Di ewê de jî yanî çalakiyên hilbijartinê de jî wisa diyar e ku wê rewşa erdhejê an jî mexdûrên ku li wê derê derketine pêş wê zêde derkeve pêş. Eyûb Demîr, Peyamnê Dengê Amerîka li Enqerê bi me re bû gelkî spas.